Hamza çöl geçen yek ji dildarê paqijiyê yekû beşdarê kampanya bajarvaniya Wanê bûye û kolanan bi dildarî paqij dike. Ew dibêje ku piştî hilbijartinên Sûêkê Adarê ku her çarda bajarvaniyên Wanê ketine destê Partiya Wekevî û Demokrasiyan Gelan Dem Partiyê hin kesên provokatör bi zanebûn bajêr qirêj dikin da ku bajarvaniyên Kurdan xirab nîşan bidin. Çend heyve li ser bajarê paqijkirina bajarê gele tiştê provokatîv tune kirin. Derdikevin li êvara li çopa dişewtînin çopa davêjin cadda. Piştî hilbijartinê hejmarek zêde dîmen li ser medya civakî hatibûn parvekirin ku hin kesan bi zanebûn parkan dişkênin, bermahiyan li kolanan belav dikin û agir bi konteynerên bermahiyan pê dixin. Çölgeçen dibêje ku ev kesên xêrnexwaz ku vê dikin dixwazin carek din bi awayekî dijî hukuk û demokrasiyê qayyum li ser bajarvaniyên Kurdan were tayin kirin. Provokatör dibêjin şeredarî naxebte. Bajar gelek qirêje şeredariya reş dikin, banga qayyum dikin. Filiz halî hoş ku karê dirûna cilo bergan dike dibêje ku bi taybet hin kes derdoran qirêj dike. Çend sala vî soqaxa me vî soqaxa tu temizlik tune. Ya qahveci harişte bi temizlik ketin xwe qabil ketin. Yani hemî çöpe xwe bêxin vaxan yani em êvarê için tertemiz eşe vaxan bederî me hemî çöpe pislik sigarî izmarîtiye tiştekî wisa dibedin. Roja çarşemê bajarvaniya Wanê li hember qirêjkirina kolanan kampanya bi navê Civata Hestiyar Bajarê Paqij da bû destpêkirin. Di vê çalekiyê da hevbajarvanên Wanê Nestehan Şedal Abdullah Zeydan hevbajarvanên bajarokan beşdar bûbûn û saziyên sivîl û partiyên siyasî jî piştgirî dan paqijiya bajêr û kolan xebata paqijiyê dan destpêkirin. Em bi awayekî hêsan nehatine ji ber wê wekî tiştên ku wisa hêsan jî em dev jî bajarê xwe naberdin ji ber wekî me bi civakekî hestiyar û bêjin bajarekî paqij bi vê şiyarî ve xebatên paqijkirinê berfirehkirin me da destpêkirin. Hevbajarvan Şedal dide zanîn ku qemereyên ewlehî hin kesên kolan qirêj dikirin qeyd kiribûn û wan kesan jî lêborîn ji wan xwastin. Lê ew dê dîsa li hember wan kesên din yên provokatör xebatên xwe berdewam bikin. Wê bang li rûnişvanên bajêr kir ku ew li bajarê xwe xwedî derbikevin. Zanin geleme gelek wê aliyê da baldarê û hestiyarê jî lê divê ku em axa xwe, kolanên xwe, gundên xwe, bajarê xwe, behrê xwe, çemên xwe xwedî derkevin. Ev bajarê me ye em ê çandekî paqijiyê jî ava bikin. Dildarê paqijiyê çölgeçen got ku her çiqas ew provokatör kolanan qirêj bikin jî ew dê dîsa li cem bajarvaniyên xwe bin û kolanan paqij bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.